Belê bînerên hêja grûpeke ye nû ji girtiyên ku ji aliyê hikûmeta demkî a Sûriyê ve hatine girtin wê îro di saet duduyan de li gorî daxuyaniya Rêveberê Asayîşê Siyamend Efrî ku xuya kiriye wê îro li çarxoreya Sebbax ya li bajarê Hesekê ve werin berdan. Her wiha ji aliyê gelê Rojavayê Kurdistanê bajarê Hesekê ve ew girtiyên ku ji aliyê hikûmeta demkî a Sûriyê ve hatine girtin werin berdan. Niha di van kiliyan de gel li vê derê kom bûye da ku girtiyên xwe pêşwazî bikin. Wek di dîmenan de xuya dibe. Tê çaverêkirin ku wê di demên pêş de yani saetên pêş de ev girtiyên ku hatine girtin bigihêjin bajarê Hesekê. Hejmara wan girtiyan li gorî daxuyaniya Rêveberê Asayîşê Siyamend Efrîn 400 e.